Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn emma ba'du. Rojane em bi gelek cûrê ciyawaz serederiyê digel xelkî dikeyn. Digel xelkî diaxivîn û tişta ji wana werdigirîn, supasiya wana dikeyn, heş wana dikeyn, pisyara wana dikeyn, gelek gelek cûrê serederiyê û rojane ev çenda henê rî didetin. Bes cûrekî serederiyê hey, tu neşêyî evê serederiyê hat gel çi mirova bikey îlla Xwedê tê nebî. Yanî tu neşê digel kesekî bikey. Ew ê ku tu dişêyî vê serederiyê digel bikey bes Xwedê ye. Ew jî îbadet e. Pêdivî ye tu îbadetê kesê nekey ji bilî Xwedê Teala. La îlahe îllallah ve la ne'budu îlla îyyah lehu'n-ni'metu ve lehu'l-fedl ve lehu'th-thenâ'u'l hesen. Çi îlahê musteheqê îbadetê nîn îlla Xwedê tê nebîtin. Em îbadetekî kesî nakin ji bilî wî. Nîmet û qencî û kerem her yê wî ne. Medhê baş her yê wî ne. La îlahe îllallah muxlîsîne lehu'd-dîn welew kerîhel kafirûn. Tu dê çawa serederiyê digel Xwedê key eger te îbadetê wî kir? Tiştê ji hemiya pitir Xwedê kerb jê ve dibin şirk e. Her kesekî îbadetekî bo xeyrî Xwedê biketin ev e wî şirîk bo Xwedê çêkirin. Û bila hizir însan hizir neketin yanî ew yê dîr e şirkê û yê piştrast e û nakevî de şirkê de. Îbrahîm eleyhîsselam duayekî ji Xwedê Teala kir, eger em hizra xwe di vê dua henê de bikên çi car em ji xwe piştrast nabîn. Di sûretê Îbrahîm de hatî ku Îbrahîm eleyhîsselam dua ji Xwedê kirin û gotî, Wecnubnî we benîyye en ne'budel esnam. Yanî ya Rebbî min û eyalê min biparêze ku em îbadetê senema bikên. Subhanallah ma kî ji me ji Îbrahîm eleyhîsselam çêtir e? Diyar de Îbrahîm Ebûl Enbiya yê ji xwe tirsîtin ku bikevîte şirkê de. Bikevîte şirkê de. Û em çi bêjîn û em çi bikên. Ji ber hindê jî gelekî ji xelkî hizir dikin ew şirkê yê dîr e. Belê pa cûrekê şirkê hey di nav bisurmana de yê berbelav e. Yanî bisurman û dikevine şirkê de ew jî rîmetî ye. Rîmetî ewa Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam navê wê kiriye şirka biçîk. Şirka berze. Şirka berze boçî çunkî ya berze li ber gelek ji xelkî. Ev cûrê henê ji wan wî cûrî ye ku ji hemiya pitir Pêxember eleyhî selatû selam yê ji me tirşê ku em kevîne tê de. Heta Pêxemberî gotî eleyhî selatû selam, Înne exwefe ma exafu eleykum eş-şirkul esgar. Tiştê ji hemiya pitir ez li ser hewe tirsim hîm kevne tê de şirka biçîk e ku rîmetî ye. Boçî Pêxember eleyhî selatû selam gelek gelek tirsiya ku em kevîne di rîmetiyê de? Çunkî mişkîla rîmetiyê, xwedanê vê rîmetiyê hene dê gelek emelê di baş ke, dê gelek karê di baş ketin û îhtîmala heye dê gelek zehmetê jî pê ve bînt û li dimahîkê dê xêra wê hemî xusaret ketin. Çi xêr nagehî tê? Bo, çunkî ewî di vêya xelek medhê tu bikin wextê îbadet dikir. Wextê ev xêrê te dikirin, wextê ev emelê te dikirin, di vêya xelek medhê tu bikin. Xelek başî behsê wê biketin û wextê Rebbil Alemîn cezayê xelkî de tê roja qiyametê dê bête ew ê tu rîmetî kirî. Îzhebû, herin. Îzhebû îlellezîne kuntum turaûne fîd-dunya. Herine def wan kesa yê tu hewe ji ber wan îbadet dikir, rîmetî. Herine def wan kesa. Fenzurû hel tecîdûne îndehum cezaen. Seh kenê kanê hîn dê çi xêrê li dev biwana bîn? Ka dê şên çi cezaekî dene hewe ev bike an ne? Yanî te'eb, westiyan, zehmet dinyayê de û li axretê jî çi xêr dest ve nayêtin. Belê, ji ber ku ewî niyeta wî digel Xwedê hinde mirovê dijî bîn, digel Xwedê medhê di xelkî jî bîn û Rebbê me yê bêminet e, yê xeyûr e ku êkê digel wî bîte şirîkê di îbadetê de. Heta Pêxember ya gotî eleyhî selatû weselam, Rebbil Alemîn hedîsa Qudusî de dibêjin, Ene exne şurekâi anî şirk. Ez hemiya bêminettir im şirkê. Men amile amelen eşreke me'ye an fîhî me'ye gayrî terektuhu ve şirke. Her kesekî emelekî biketin, êkî digel min bikete şirîk di wî emelî de, ez dê wî û şirka wî hêlim. Here. Bila bo te bît. Hera ka ewê te boyî kirî bila ew xêrê bide te te. Wellahî xesaret e. Wellahî xesaretiyeka mezin e. Ji ber hindê ji hindekî ji mirovê salih digotî, Qûlû lîmen lem yuxlis la tet'eb. Herin, herin bêjne wan kesa evêt ku îxlas li dev nebît, rîmetî li dev hebît, bêjnê xwe zehme nede. Bo çê tu xwe zehme deyî? Ev zehmeta hene ya çi ye? Mişkîleyeka hey, me divêtin ev roke em hel keyn. Hindekî ji xelkî mişkîleya hey diger rîmetî. Yanî daîmen hest bi nexweşiyê diketin, hest pê diketin yê rîmetiyê dike. Daîmen şeytan dê bêjtê tu yê rîmetiyê dike, tu yê vê ev karê te bo rîmetî ye, ev e bo rîmetî ye. Yanî yê westiya ji vê çende henê. Ev kesê ya çi biketin? Sê pirsiyarê tey eger hat û em bersiva van pirsiyarê tenê bideyn, bi îznîllah ev mişkîle henê êk carî dê hel bîtin. Digel min be. Pirsiyara yekê. Wextê ku tu îbadetekî ji îbadeta dikî, her îbadetekî hebîtin. Erê baş e, tu yê dê biryarê dey kanê ev îbadete bo rîmetî ye an bo rîmetî nîne, an jî şeytan e dê biryarê detin pêşte ve ka ev îbadete bo rîmetî ye an bo rîmetî nîne? Yanî kê dê qirarê detin? Qirar û biryar destê di kê de ye ka ev îbadete bo rîmetî ye an bo rîmetî nîne? Tu an şeytan? Cewab, Tab'an ez im. Ez im dê biryarê dem ka bo rîmetî ye an bo rîmetî nîne. Baş e. Suala duê. Ew kesê weswasê bo te çê diketin û dibêjî te te tu yê rîmetiyê dikey, ev karê te bo rîmetî ye, inyeta te têk detin, xuşû'a te di îbadetî te têk detin, çi xweşiyê bo te tê nahêlîtin. Ew melaîketeke we dibêjî te te an şeytaneke şeytana? Cewab, Bêguman şeytaneke şeytana we dibêjte min. Baş e, exîr pirsyar, exîr pirsyar. Di îbadetî de Xwedê Teala dê hesêbê digel te ketin sera qirar û biryara te day an ser weswasa şeytanî? Yanî Xwedê Teala dibê te te ev biryara day hesêbê dê digel te ket. An dibê filan weswas şeytanî bo te çêkir bû em dê digel wê hesabê digel te kin sera wê. Cewab, Teb'en, Rabbul Alemîn dê hesêbê digel min ketin sera wê qirara min day ne ku ew weswasa şeytanî bo min çêkirî. Îzen birayê min. Bo tu boçî tirsî? Eger şûla wisa bîtin, tu boçî tirsî sera tiştekî ku Xwedê Teala ser wî tiştî hesêbê digel te naket? Bihêle bila weswasê çêketin, bihêle bila weswasê çêket heta bi sojîtin. Giringiyê nede, te şûla jê ye. Yanî pêdivî em bizanîn çi tiştek nîne ku em bêjîn te bi vê nevê tu rîmetî ye. Nexêr. Belkî eger te vêya tu rîmetiyê bikey, dê rîmetiyê key. Eger te vêya rîmetiyê nekey, tu rîmetiyê nakey. Û tu dizanî bo çî ev karê henê bo te rîmetî nîne? Çunkî bo te nexweş e. Ev hestê henê bo te çêdibîtin, ev şiûra heldefte peyda dibîtin. Ha eger tu yê rîmetîker bayî û rîmetî ba ev karê henê, bo te nexweş nedibû û li ber te teng lê nedihat. Ev ê rîmetiyê diket, divêtin rîmetiyê biketin. Îzen bo çi dê li ber teng bîtin dê bo nexweş bîtin? Ev hestê hedê bo çê bît? Bes tu te rîmetî nevê ji ber hindê bo te ya ya bi zehmet lê hatî. Giringiyê nede şeytanî. Îhtîmamê nede çunkî eger tu îhtîmamê û giringiyê bideyê dê mezin bît dilê te de. Enyeta xwe bo Xwedê safî ke. Û pişingî wellahî eger şeytan hezar cara jî bête te te bo rîmetî ye, bo te nayê te rîmet hesabkirin rîmetî li dev Xwedê Teala. Elhemdulîllah muşkîle hel bû bi sanehî çareser bû. Eger tu ji rîmetiyê dîr keftî û te hest bi îxlasê û dilsoziyê bo Xwedê Teala kir, hingî tu dê jiyaneka gelek xweş beye serî. Îxlas çend ya şirîn e. Tu nabînî tiştek dilê te de hebîtin, şirîntir bîtin, bi tamtir bîtin ji îxlasê. Îxlas ev e, îbadetê te hemî bo Xwedê bin, emel û karê te hemî bo Xwedê bin, ne riya, ne sum'et. Wextê ku tu başiyê digel deybabê xwe dikey, tu dê başiyê digel key, vêca çi deybabê te te ji xwîşk û birayê te çêtir bidanin an jî xwîşk û birayê te ji te çêtir bidanin. Bo te ne ya giring e. Yanî tu dê sedeqeyekê key, dê xêrekê key gel feqîr a. Vêca çi xel pê bihesiyêt an pê nehesiyêt bo te ne ya giring e. Ya muhîm, muhîmtirîn tişt Xwedê dizanît û melaîketa ya sicil kirî nav emelê te yê salih, îzen bo min ne xem e. Kes bo min xem nîne. Exlaqê xwe yê ciwan nîşa hevalêt xwe nede, nîşa hevjîna xwe nede da ew jî digel te di baş bin. Ne. Belkî tu başiyê digel wana bike, exlaqekî ciwan nîşa bide, Çi ew di baş bin an di baş nebin. Muhîmtirîn tişt, baş e Xwedê ji min razî ye an ne? Yanî ev girîngtirîn tişt e. Eger Xwedê yê ji te razî bîtin, hingî piştî hingî çi tiştê girîng nîne. Çi tiştê girîng nîne. Îza sahhe minkel wuddu felkullu heyyinun ve kullu lezî fewqet turabî turabu. Feleyteke tehlu wel heyatu merîretun ve leyteke terda wel enamu xidabu. Ve leytel lezî beynî ve beyneke amirun ve beynî ve beynel alemîne xerabu. Eger min zanî tu heşmit key, piştingî hemî tişt yê bi sanehiyê ya Rebbî. Û her tiştekê li ser axê bo min hema ax hesab e. Xwezî tu yê şirîn bî, teamula te û danê te bo min xweş û şirîn bin bila jiyana te hel bîtin. Xwezî tu ji min razî bî bila xelk xirê aciz bîtin. Xwezî nabeyna min û te ya ava bîtin ya Rebbî, bila nabeyna min û dinyayê hemî ya xirab bîtin. Erê wallah. Te çi ji xelkî divêtin? Muhîmtirîn tişt, girîngtirîn tişt tu bi çi ye biheştê? Heta eger hat û xelk yanî methê te jî nekin. Heta eger hat û midîrê te bizanî tu yê zîrekî an nezanî jî. Heta eger mesûlê te bizanî tu te xeletî nekiriye an nezanî jî. Ma tu neyê muteekkidî ku Xwedê zanîtin? Ku Xwedê zanîtin, îzin xelas. Ev mexlûqê hene neşêt qedrê te bidete te. Neşêtin heqê te bidete te. Piştrast be ji vê çende henê. Emma Rebbê me Subhane we Teala dê dete te û ew pitir te niyasît, belkî zêdetir jî dê dete te. Men caa bil hesenetî felehu eşru emsalîha. Yê xêrekî biket Xwedê Teala dê deha detê. Tu daîmen hizra xwe eger vê rêka henê bikey, Piştî hingî çi tiştek xemê bo te çênakin. Eger kesek xerabiyê jî di beramberî te biketin, bo te ebeden ebeden ya giring nabîtin. Eslen çunkî te ev karê henê ji ber wî nekiriye. Te ji bîr ji ber wî nekiriye. Û gelek kêm ji xelkiyê tey ha hosa bijîtin. Dibînî, dê başiyê digel mala xwe ke, dê başiyê digel deybabê xwe ke, digel hevalê xwe ketin, di karê xwe de. Eger kesê qedrê wî negirt, dê rast dîtin. Û mefrûz ew e ne rast dît. Bo çi? Çunkî eslen ewî ji ber wana nekiriye. Nekiriye ji ber hindê da ew methê wî bikin û qedrê bigirin. Ya kirî da xêrê bi dest xwe ve bîntin. Îten girîngtirîn tişt te xêrê bi dest xwe ve îna li dev Xwedê an ne. Eger te bi dest xwe ve îna xilas. Ez dê bo te nimûneke wadih û rûn û aşkera înim. Eger bo nimûne tu ticaretê bikey bi qelema bo nimûne. Bi qelema tu ticaretê bikey. Ev qelemê yanê her yekê ji wan a qîmet û buhayê wê hezarek bîtin. Şexsek hate dev te û gote te ez tacirekî pê dihesiyim, her qelemekî ji van e bi 10,000 dê ji te kirîtim. Tu dê firoşî an ne? Taban ez dê firoşim. Baş e, bes bêjte te mişkîleyek heye. Ê mişkîle çi ye? Para nede nene, para dê li serêk hemiya kaş dede te. Ê baş e mişkîle çi ye? Mişkîleyek heye, mişkîle ev tacirê henê yanî nakete kenî. Nagirnijît, ebed nagirnijît, mişkîla wê ev e. Tu dibêjî şola pê ye ka girnijît an negirnijîtin. Eslan hema her min nevêtim girnijît. Ya muhîm ez parê xwe bi dest xwe ve bînim, dehqat bi dest xwe ve bînim û pêle hema bila ebeden negirnijîtin. Ê baş e nefsî tiştî. Li vêrê tu jî başiyê digel leybabê xwe bike, da tu xêra bi dest ve bînî ji layê Xwedê Teala ve piştî hingî ne ya giring e ew başiyê bikin an nekin. Eger Rebbil Alemîn dê sera vê kiryara te, vê teamul û serederiya te pêş her xêrekê ve deha dete te, îzen te şola bi xelkî ye. Çi bêjin çi nebêjin, girîngtirîn tişt tu dê fayde key eger tu vê çendê tetbîq bikey. Her xeletiyeka li beramber te bête kirin, bêrêziyeka li ber te beramber te bête kirin, ebeden îs'aca te naketin. Çunkî te ecrê xwe ji Xwedê Teala vêtin û ev e bo te ebeden ya girîng nîne. Sehkê Ev şiûrê henê, ev hestê henê çendê ciwan û taze ye. Bi ceribîne, hîvî dikem bi ceribîne, wellahî tu dê di jiyana xwe hemiyê de êye gorîn. Jiyana te bi timamî dê ête gorîn. Bîttewfîq înşaellah di helqa bêt de dê gehîne yek û du fe.